Ev demeke nexweşxaneya gel ango ya El Wetanî ya kevn a bajarê Qamişloyê ji xizmetê derketiye. Desteya Tenduristiyê ya Kantona Cizîrê hewl dide nexweşxaneyê ji nû ve serrast bike û bixe xizmetê. Îro nexweşxaneyê dest bi ezmûnên qebûlkirinê kiriye da ku taximê nexweşxaneyê ji hemû beşan temam bike. Di nexweşxaneyê de wê hemû beşên tenduristiyê werin vekirin. Nexweşxane wê nêzî 400 endam ji hemû beşan di nava xwe de wehewîne. Her wiha dema vekirina nexweşxaneyê di demên pêş de dê were ragihandin. Jixwe ji bo giringiya Meşfa Gel ya Qamişlo ana hewldan çêbûne demek nêz bê vekirin. Hem ji alî termîma wê de, hem ji alî cîhazê wê de, hem ji alî endama de. Berî ana endamê meşfê yê ku xwestin li meşfê bimînin eqd bi wan hat çêkirin. Wekî din jî çi valetiyê man, şewaxirê man hatin ragihandin. Ana me dest bi musabeqata kiriye ji bo her beşa. Ji xwe nexweşxane wek giş zanin wê beş giş tê divebin. Yanî çi beşê daxiliyê be, qelbiyê be, jin û zarok be, emeliyatê wê bin, him jî klînîkê ji derve eyadatî xaricî wê vebin. Wekî din jî cîhazê wê tebeqî, renîn, teftît, kamil wê giş têkevin xidmetê de. Hema demek nêz de ev îcraatê me xilas bin, em ê wê çaxê ragihandina wê jî wek bê îftîtaha resmî jî wê bê ragihandin.